پروسیسا هەڵبژارتنا li seranserî Herêma Kurdistanê dest pê kir û li berê sibê bi rêjeka herekêm xelkî seredana bingehand kir ku digehaye kêmtir ji 20 sadê. Piştî danê nîvro xelk bi rêjeka berçav seredana bingehên dengdanê kirîne. Ekîd ev tiştekî gelekî fere eger her milletekî wisa pêşkevîtin yaş min ve ev pêşkevtinê wisa jî dengdanê ye hêdî berev başiyê dê çîn înşallah û ev geleka fere bûme gelek jî pê diviye em hemî dengê xwe bidin. Heta dawî Çirke ji moleta Komîsyona Bala Serbixwe Hilbijartina destnîşan kirî ku demjimêr şeşî êvarî bû rêja dengdanê li her cihekî û her bazinekî cêwaziya xwe hebûye. Li Sunûrê Parêzgeha Duhokê rêja bejdarbûya gehaye zêdetirî 75 sadê kêşa her mezin pencemor yan karta dengderî li ser amîrey net hate xwandin. Ev yek derdê hezaran dengdera bû li Herêma Kurdistanê. Kete cihazî dat biş naxînît. Ev em bûyne heştê mirov heta nike wê mehetê wê reqem 6. Hindiye min têne careka diye min dubare têne ve her dîsa naxînîtir. Çi meseleye gotbira texetiya çêbûyî. Texetiya çi ye niza? Te bû minî ezdar kirî. û ev ne wil cara estê me întixabata yani ne kutubî jî ev cara wiliya nizanim ev ez spêdîzî hatîm ya eyalê min xwand û ya min nexwand. Dişte min here dest xwe bişû ez diçim careka dî hewl dem ez naçim ji verî lazim e ez dengê xwe bidim. Komîsyona Bala Serbixweya Hilbijartina wesa diyar diketin ku ewan berhevî beriya vê prosesê kirîne û hîç giriftek li ber rêya wan nemaye. Lewma kar bê asteng pirê veçûye. كلمة التحضيرات والاستعدادات أصبحت من الماضي. برهوی ما بدی آنو که گرینه. جبر کنو که امی برهمه اوان برهویا کار کن و کوهین زانن بریا 6 ماه ما برهویا و روزه کیه. لها والإعداد لها منذ أكثر من 6 أشهر. Hilbijartinên xola şeşeya Perlemanê Herêma Kurdistanê bi dawî hatino ku ev prosese bû yekem care Komîsyona Bala Serbixweya Hilbijartina Iraqê serperiştiyê diketino bi amîrên here pêşkeftî ku zêdetirî 700,000 hewlatiyan mafê dengdanê hebûye. Kawa Emer Dengê Emerîka Duhok.